Li Emerîka di heştê Mijdarê de hilbijartin li dar dikevin. Ji wan re tê gotin hilbijartinên midterm. Lê hilbijartinên midterm çi ne? Li gor xala yekê ya destûra Emerîkî, endamên Civata Nûneran ya Kongresê her du salan tên hilbijartin. Li aliyê din, endamên Civata Sînatoran her şeş salan tên hilbijartin. Ji xwe Serokê Emerîka jî her çar salan tê hilbijartin. Hilbijartinên midterm du salan piştî lidarketina hilbijartinên serokatiyê pêk tên, anko di nîvê dema serokatiyê de. Lewra navê midterm yan jî nîvê demê li wan hatiye kirin. Di kongresê de 435 endamên Civata Nûneran hene. Divê ew hemû di van hilbijartinan de beşdar bibin. Hejmara nûnerên her eyaletekê li gor hejmara rûniştvanên wê ye. Her ku hejmara eyaletê pir be, wiha jî hejmara nûnerên wê li kongresê pir dibe. Li Civata Sînatoran 100 sînator hene. Hinek ji wan dema wan li gel hatina hilbijartinên midterm diqede. Lewra ne hemû sînator beşdarî van hilbijartinan dibin. 50 eyalet li Amerîka hene û her yek ji wan xwedî du senator in. Lê di midterm de ne tenê hilbijartinên endamên kongresê li dar dikevin. Li gelek eyaletên seranserê Amerîka hejmareke hilbijartinên din yên xwecihî jî pêk tên. Di nav wan de hilbijartinên waliyên eyaletan û karbidestên din û hilbijartinên bajar û bajarokan. Hilbijartinên midterm girîng in ji ber ku ew asoya siyasî ya welêt diyar dikin. Ew her wiha wekî referandomeke ne fermî ser karê serok tê zanîn. Niha her du civatên kongresê di destê partiya serok Joe Biden de ne, anko Partiya Demokrat. Eger hat û guhertinek piştî hilbijartinên heştê Mijdarê tê de çêbû, ew ê hingê bandor li karê serok jî were kirin. Dengdan bi gelek şêweyan pêk tê. Hin kes di roja wê de diçin navendên dengdanê, hinek kes jî bi riya postê berî hilbijartinan dengê xwe dişînin.